Ev meqbere hemî ku ev nexweşî gava ku derket nexweşî wextê ku derket ev hemî miriyê miriyê di vir de hemî ê korona ne ê ku pêketî. Layê apê min jî yek ji wan bû. Layê apê min jî ciwan bû. Ew jî di emrê min de bû yanî baş bû di Me pir em bi zaroktiya hevdû bi hevdû re bûn heya ku em mezin bûn em li binxetê tev de bûn. Ez gelkî pê êşiyam bi rastî yanî ew jî eynî erê layê apê min bû ema eynî wek birê min ferqa wan ji hev nebû yanî ez wisa pê êşiyam. Em hatin Stenbolê me got em herin wî ziyaret bikin em niha hatine. Em ê herin ziyareta wî bibînin. Yanî ji xwe ev xerîbî xerîbî yanî mirina xerîbiyê jî û gomere ne li welatê xwe jî were bicîkirin ew ji hemî hemî tiştî zehmettir e pir zor e. Ji ber vê nexweşiyê jî me nikarîbû em bibin welatê xwe û yanî ji xwe nedihiştin, çênedibû bi tenê bi sere xwe yanî bi serê xwe anîn lawkê wî û dîsê heb pê re hatin nedihiştin kesek jî wî çaxî bi wan re were serê di serî de wextê ku wefat dikirin eynî bi vî rengî bû. Ez ê wê ûnê kevine ew kê de ha. Hecî tu ji wir hilêne ku ez hatim qena piçekî ez bidime xuyakirin. Nedihiştin ku em wî çaxî werin em nehatine teziya wî jî yanî mirineke pir tehl bû. Heya niha em nûka Tên ziyaretê em ê nûka Fatihekî bixwînin û em ê wa bibînin. Yanî mirineke pir zor e. Rehma Xwedê li hemû ka bê cihê wa cinet bê înşellah. Min digot qey we çêkir wextê we dida xuyakirin we tiştin didane xuyakirin. Na yanî wisa ew weqûm û ew wilo li ser bû min digot qey erê. Xerab bû ne wilo erê û ne ji wilo jî gelek jê ê ku em dibê her kes miriyê xwe jî dibê welatê xwe dîsa. Yanî ji bo wê yekê jî tirba wî çênekirin ew em dibê belkî wextekî em bibine welatê xwe. Em li welatê xelkê nemênin ez nizanim yanî ji bo wê yekê jî. Mermer nekirina, çê nekirina. Roj baş kekê min gelekî spas rehma Xwedê miriyê we bit Xwedê ji te razî be. Yanî geleka jê miriyê xwe birin birin welatê xwe ê me hê me nebiriya hê neanîne zaroka ka binêrin. Li vir ji ber ku têne ser ziyareta wî zarokê wî hemî li vir in. Ji bo wê yekê me ê xwe hê ê me neanîne. Û pir zehmet e li xerîbiyê jî miriyê me jî bimênin ew jî pir zehmet e. Yanî gava ku bimênin ew jî wê weke her kesî ji xwe re tirbê xwe wê çê bikin. Ev hemî Ez bêjim hemû jî ê vê nexweşiyê ne. Eynî tarîxê de yanî di çend meha de ev ziyaret hemî tişi bû bi rastî. Yanî ev hemî ê nexweşiya korona ne. Ciwan jî hene, yextiyar jî hene. Erê wela amîn, amîn. Rehma Xwedê li miriyê me teva bê. Xwedê ji we razî bê. Rehme li dê bavê. Min û wî jî me pir jev hez dikir yanî çawa bêjim em piçûçik bûn em bi hevdû re mezin bûn heya heya ku em hatine serxetê jî û serxetê jî em tim bi hevdû re bûn yanî em ez ez gelekî pê êşiyam gelekî ez pê êşiyam. Pir ji bajar dûr e jî ji Stenbolê pir dûr e em ev saeteke yanî em heya gihane vê derê. Rehma Xwedê li gişa bê û cihê wa cinet bi û Xwedê Teala xerîbiyê nekê behra kesekî de ku kes di xerîbiyê de wefat bike û Xwedê Teala vê êşê jî ser her kesî hilênê em jî teba. Dibê çi? Ne çi ne ku? Ha, ê de her. Ka ji wir here de ez wilo bigirim jî piçikî. Nayîf rabe kura me mêvanê te ne. Em mêvanê te ne tu nerabûyî me ro te xwe reht nekir. Em sala beriya dîsê sala ez hinkî ne sax bûm. Ez hatim dîsa qarşî anjo bû. Ewilbanî bû te bîra me em ji nexweşxaneyê hatin. Dakete xwarê hemen hat destê xwe kire bin milê min de got me dikarê bimeşî? Min got erê ez karim bimeşim. Ama ez niha hatime kes nehate pêşiya me. Amin amin. Merhaba canım sağ ol teşekkür ederim. Amcam oğluma ziyarete geldim. O da korona vefat etti. İlk hastalık geldiği zaman o vefat etmiş. Birbirimizi çok seviyoruz. Bu ölüler hepsi korona da vefat etmişler. Yani kaç ayda bu ölenler hepsi onlar. Bu hastalıktan vefat ettiler. Yarısı da gurbette zaten. Memlekete götürmek de o zaman yasaktı. Evet. Amin canım amin. Sağ ol teşekkür ederim. E, şimdi e, götürüyorlar çok ama biz daha bizimki e, onlar da inşallah bir gün götürecekler kendi memleketimize. Ama Allah ne zaman kısmet ederse onun için makbarası da yapmadık. Mermer falan yani. Allah herkese rahmet edesin inşallah. Kimseye göstermesin. Evet. Evet canım. Teşekkürler. Biz bugün Perşembe günü e, bizim adetimiz zaten herkes e, böyle. Em Peşembe em têne ser ziyaretê me got firsete yanî her em hatine. Zaten ji wextê wefat kirî ve jî em nehatibûn. Ji ber vê nexweşiyê qedexe bû. Me got her em hatine em werin ziyareta wî. Xwedê Teala hemû ke efû ke û înşallah vê êşê nedê kesekî û silametiya xêrê Xwedê Teala ji her kesî re bişênê. Hevalno ez ê girim ji vir kêlîkekî em ê bi hevdû re ez û layê apê xwe em ê biaxivin. Xatirê we bimêne di xweşiyê de Xwedê xêr û xweşiyê bidê we hemû ke înşallah. Roj baş ji we hemû ka re. Ez we maç dikim.